جبو روزنامه‌وان ناوا ترکیه دا کارن ریوبریا چاودێریya medya welat ji bo bilagkirina Deutsche û beşê Tirkiye dengê Amerîka tiştekê seyr nîne. Elî Ergîn Demirhan editörê malpera Sendîkaya Nûçeyan, ev e 15 salin ew şerê fermanên dadgehê hewlên bilagkirinan dike. Türkiye'de sansür. Ev sensor bi taybetî li ser internetê di salên 2010 de li Tirkiye zêde bû. Sala 2015 xaleke veguhertinê bû. Malpera me ya internetê sandika.org li gel 107 malperên din bo yekem car hatine blok kirin. Rêveberiya çavdêriya ragihandina Tirkiye bi rotûk tê naskirin. Li dumahiya Huzeyranê fermana dadgehê sepand û rêlivekirina malperên Deutsche Welle beşê Tirkiye dengê Amerîka girtin. Piştî ku wan daxwaza rêveberiya pêşkêşkirina destûriyê redkirîn. Tirkiye ji bo qedexekirina malperan di rêza Çînê û Îranê da tê. Lê li demê ku Enqere bi hezarihan malperan blok dikin, bikarhênerên internetê şaraza bûne û rêyendî dibînin. Başta antrenmanlıyız biz. Dolayısıyla Ji sala 2007 were ev 15 salin hikûmetê hejde guhertin di yasayên internetê de girîne. Her hemî ev guherîne hewildanên nû bûn bo qedexekirin yan jî girtina malperan. Ji ber ku hewildanên berê bi ser neketin. Niha xelkê Tirkiye fêr bûne çawa xwe ji van berbendkirinan biparêzin. Deutsche Welle û dengê Amerîka heşta li ser sosyal medyayê weke Twitter û YouTubeê hene. û bernameyên dî ku dişin di gel van qedexeyan kar bikin. Browserê Tor ku nazname û cihê bikarhênerî diparêzît û VPN'an ku peywendiyên taybet di navbera kompyûterê û internetê da çê diket, dîr ji hemî blokên hikûmetê. The government tried to ban all VPNs. حکوومەتێ هەوڵدا کۆ هەمی VPNان قەدەخە بکە. ئەو قەدەخە هێنجی بە فەرمی بەردەوامە. لێ VPN نە تەنێ ji bo kesên ku dixwazin bikin zanyariyên cuda, lê ji bo karan e jî. Ji ber vê yekê qedexe bi tundî nayê sepandin. Bi dehan kompaniyên VPN hene ku mirov dikare bi sanahî bigihê. Ez mehê $4 didim. Rêveberiya çavdêriya medya Tirk dibêjît, eger dengê Amerîka û Deutsche Welle destîrnameyê werbigirin dê carekadî vegerine ve. Lê her du weşan dibêjin, ev e dê rê de hikûmeta Tirkiye ku naveroka babetan sensor bikin. Demirhan dibêjît, ev nîgeraniya cihê xwe dane. Rekor sayıda. Me hejmara qedexekirina tomar kirin 64 caran em hatin blok kirin. Amerîka û Almanya ev blokên li ser weşanên xwe şermezar kirin. Komîteya Peywendiyên Derve Amerîka dibêjît, ev e gaveke di jî bihayên dîmokrasiyê. Lê Enqere yarij de li ser ku serweriya yasaya giring e dîmokrasiyê da. Ev pirsgirêka diplomasî ew e ku gelek li Tirkiye hêj dikarin li ser Deutsche Welle û dengê Amerîka bişûpînin. Ew jî bi rêya bikarînana fêlbaziyên dijî qedexeyan. Ji bo Doran Jones, Stenbul, hatîn mayî dengê Amerîka.